Digel meşiyê, dirûşmên bizavkirin ji bo azadkirina rêberê xwe dikirine gazî. Zêdetir ji sedan kesa bo azadkirina rêberê PKK ku hatiye girtin, li ber nivîsîngeha Rêkxirawa UN li bajêrê Hewlêr xwepêşandanek encam da. Em dixwaze motî beriş bêtin, em dixwazî ew birîndarên me hîn dadik biçin jê re, em dixwazî Erdogan bilhitin biçin we birîndara wa însanên me ye şewitî wê qetlîama mezin ser me tîne, em vê tiştê şehmizar dikî, em dixwazî heyetêgik biçit we birîndara derbexe wa kuştiya we însanê şewitî însanên me kujinî şewitîne, em vê qetlîamê şehmizar dikîn, em em berişê dixwazî, em însaniyet dixwazî, em wekheviyê dixwazî, em biratî dixwazî. Piştî gehiştina wan bo nivîsîngeha UN, alozî di navbera xwepêşander û polîsên çalakî sivîl dirûst bû ku bi vî egerî hejmareyek birîndar bûn. Mafê xwe yê herî rewa em îro li vê derê kom bûne. Ji bo tecrîda li ser Rêbertî, ji bo komplo, salvegera komplo navnetewî ku îro li ser gelê Kurd, Bi kesayeta Rêber Apo de li ser gelê Kurd hatî kirin, em ji bona wê li vir bûn. Em ji bo piştgiriya Bakurê Kurdistanê li vir bûn, ema mixabin terefdarê dewleta AKP'ê, çeteyên AKP'ê li vir jî pêşberê gel disekinin. Bo wergirtina helwîstê wan û daxwaziyên xwepêşanderan, Nûnerê Rêkxirawa UN bi dûv axaftina xwepêşanderan hat û daxuyaniyên wan wergirtin bêyî ku tu amajeyekê bi şer û aloziyê biketin. Li ber nivîsîngeha UN diyar kir, Netewên Hevgirtî dê dîvçûnê bo rewşa Bakurê Kurdistanê ken. Ez ji xemên hewe tê digihim û dê ragehînim Netewên Êkgirtî dê dûvçûnê li ser rewşa Tirkiya ken û dê daxwaziyên hewe gehînme New York û dîvçûnê bo bikin. Zêdetir ji 15 salan e Abdullah Ocalan di bizaveka nîvdewletî de hatiye girtin û piştî girtina wî gelek kardaneve bi dûv xwe de anîn. Û heta niha jî alîgirên pkk di berdewam in ji xwepêşandanan bo azadîkirinê û bi taybet di niha de ku demê neh mehan e çavê tu kesekê pê nekeftiye di girtîxaneya Îmralî de. Eyas Abdullah, NRT, Hewlêr.